Ji bername Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em îro mêvanê herêma Deşta Hesina ne. Deşta Hesina ji xwe di gundê nava wê de delavê kera ye. Ew jî ev gund e. Îro em ê bibine mêvan. Em ê derbasî cem dayikê xwe bibin. Rewşa dayikê xwe em ê bişopênin hem jî dîroka vî gundî nas kin û em ê pêşkêşî we jî bikin. Em dibêjin benda me bin em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ahla wesahla. Çawa yî tu baş î? Wala baş elhamdulillah. Ji te yadê maykê jî bigire. Yadê min karin navê te nas bikim. Sultanê. Oy ser çavê min yadê Sultanê. Yadê Sultanê ji xwe di serî de em kêfxweş bûn. Erê wala elhamdulillah. Em bûne mêvanê te tu jî bûyî mêvanê bername Çanda Dayikê. Kufletê hev bûne. Gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Ê bi Xwedê ehla wesehla. Yadê Sultanê çi kar kiriye di jiyana xwe de? Xwedê xwe hem em yê kurmancî bûn û em sewê li ve bûn û û bi Xwedê em çûne çolê û û me tepik çêdikirin û me dew dikeyand û şixulê gunda bû lê heta paleyî me dikir û bi Xwedê heta me me aha niha pêşeş me qesê me ne aha niha bi napê dihat. Me pez dixisand û û ew şixul me dikir. Navê çî dikir? Karê çolê yanî ji xeynî Ev karê çolê ev. Ew karê çolê ev bû me xanî xwe Yadê Sultanê wextê çû paleyiyê Kesî destê xwe nikarîbû. Walla me ber halo me dihêv berê xwe dihêv. Got dasik ji ya wê nakê pêşketî kir. Nala daskê me û qîna û dasêk û pa û hemû me şixul dikir. Erê walla hê berê. Wexta dema we paleyî dikir. Erê bi xwe. Û hingî ew şixul çêtir xêr tê hebû ji niha. Û saet çend çûne paleyî heta saet çend bû? Ê bi xwe dê sibeha zû pale diçûn û saet heft heşt melûkê ji dû va diçûn. Te bi xwe paleyî dikir yani? Wala me gule dibirîn, em diçûn heta belkî guleyê sê me pişta xwe jî nedirakir. Û pala lawik digotin û me diçinî bi eşq û kêf û erê wala. Te jî te nedigot? Na wala min jî digot. Lê niha nayêne bîra min niha navê jî. Hingî hingî min hocê hilbû niha fêhê dikin zarokê me hene. Yani te hingî got niha navê jî. Wala me digot niha zarokê me hene, ehlê me hene, kufletê me heye min navê jî. Yani digotin wextê bi hedra diçin. Aha bi hedra em diçûn. Me şal dikişand li dewara dikirin û pê re dimeşîn û me tanî me gêre digêre me dikir û me cercera swar dibûn. Xwedê me hemû şixul kir. Bêjin bê wela me nekiriye. Me hemû şixul dikir. Yadê ji xwe ew nîsk wexta hingî tanîn. Ew bi xeta. Xeta. Me bi xeta diçinîn. Me diçinî em wisa pêşeşek em bikevne ser pişta xeta de me dibir heta sirê Eyr. Yani o qubale digirt yan jî hemû ê cihekê. Yê me bû. Ê we bû. Yê me bû. Ew derase ji xwe hingî nebûn. We çawa? No, derase nebûn. Me diket biret kişandin kirin merş dirûtin û me sap dikire tê de û me şixra dikir û û dewara re digirt û me bir bêndira vale dikirin heta xilas dikirin. Got piştî xilas kirin vê cemê cercere kin û û hûr kin û kine kom û dêrin û Atar dihatine ser dihatin dexil dibirin ser bêndera em dirûniştin û me hemû şixul dikir. Şixulê heyî me kiriye. Ji xwe dibêjin te jî yanî demeke baş te li vî gundî. Em yê felaha bûn. Em keçê felaha bûn. Keçê felaha bûn û erdê xwe jî. Arê bi xwedê em felah bûn erdê felaha bûn me erdê xwe dilkirin û bes niha ew tiştê welê dî nakin pîrek nakin feqîret de raste çêbûne û Ew şixul nîne. Ê we ji ware kir heta roja me ya îro. We tiştek ji ware nehişt ber wilo nakir. Xwedê me tiştek nehişt. Xwedê em çûne bêriyê me çûn me meşk dibirin me tişt şîr dikirin me çolê tanîn me me ya me sibiha dirabû mastê xwe danî ser kolika û me dikeya heft heşt cihik dew me dikeyanê ji nûka ro dilyand. Hedê we behsa mast kir. Ji xwe digotin dema berê meşk bûn. Roja me ya îro ji bûne xesale. Me got me got tiştek ji war neşt yanî. We meşk bûya we we meşk birêve bir we çanda meşkê jî we parast. Bas roja îro de jî bû xesale. Yanî zor zehmetiyê hindî. Na na êdî bûne xesale wela dikine xesala de êdî ew têne şiştin û têne guvaştin hûn nabînî jî têne raxistin. Yanî belkî niha tu jî dibêjî ew dewê mekînê yan jî ê xesalê ji ê meşkê xweştir e. Na wela ê meşkê xweştir. Tu dibêjî tiştekî wilo. A yê meşkê xweştir. Ne hûn dibêjin roj yanî hatiye guherandin dema berê xweştir bû. Melûm ho min dew dikaya milê xwe û niha xesaleke here bedkeyînî. Yanî bo rehetî yanî. A rehetiye çilo ne rehetiye tiştek. Ya di ji xwe em hatin dibêjin navê vî gundî delavê kera ye. Rastî pirseke yanî hevdûgirtiye di serê min de jî ma diçê û tê yanî. Yanî çima navê vî gundî delavê kera ye? Qaçaxçî gundek ser me re bû digotinê de xirabê xayî. Hê ev gund çê nebûbû. Mala li va de û di carna bavê kalkê zarokê me digot, got cehden hebûn lo dibû weke kete bin erdê re di niwarê re dimeşîn. Dihatin wiha de delav çê dikirin. Kazî alî te bikim kazî. Û xwedê gelaşin hebû. Ne me me ne me çêkir digotinê gûriz. Hinkî diyê me ya me çê dikirin. Çê dikirin weke teşta û didanîn dibûn weke delava. Qaçaxçî dihatin usta dibar tanîn, mewij tanîn, hejîr tanîn, rûn tanîn wiha da çola re diçûn hinkî. Hinkî ne dewra me bû. Xwedê niha hê ew gundik cirnek li wê dê ser devê Nûalê. Kanî jî hebû. A kanî zehf in. Kanî heta niha jî kanî ye. Heta niha jî. Ew guyrîz we dikire çê we dikire weke. Wela me me distirha. Distirhan weke heriyê lê dikirin. We jî wextê dibûne selik nedişikestin ji binî. Me tê de sewal êm dikirin. Heta dewra me jî me dîtin lê. Û delav çi çê dibû? Delav jî niha bûna ê tenekeyê Hewle mesela delav weke vê şebakê bûn. Çê dikirin dewara tê de dixwar. Ha ha li xwedê henek ha. Kevira çê dikirin yani? Nalê hêt bûn heriyê çê dikirin. Kevir û herî û av çawa wexta av diketiye de yanî tenê ê êm bû. Yê êm bû dewar dihat ne hewşê ser dela ser teşta av dixwar hingî jî delav delavê hesinî nebû. Min jî got qey ê avê ye yanî wexta behsa delav kirin. A ne av ew jî delavê avê jî niha jî nê delavê avê. Belê. Te dî li cihna dibêjin herêmê Aşîtiya dibêjin alif. Alif alifê. Alif ê me past xwe alif. Past xwe. Past xwe. Yê heywanê dîtirê weka kerwanakê delav. Na ew jî alif e. Ew jî min dibêjin alif. Navê delêv baş heye û yê êmê dine sewê. No no neyakin. Heywanet delava de dixwî. Yani navê gund vêca ji me re hema tecrûbê xwe jî em ji te bigirin. Bê navê gund. Ha dibêjin ji xwe te got kerwan dihatin. Delavê keraya navê gund û bi xwedê bi erebî min rê cata. Me kira gula me kirine gul qebûl nekirin. Yanî gund berê ava bû, eşîr ketibûnê, neketibûnê? Belê belê eşîr ketine hemû wela eşîr ji xwe gundiyê hesinaye. Gundê hesinaye lê bes omerka tê de hebûn, hemû şikil tê de hebûn lê. Dorka tê de hani hem dorkî ne. Sê çar malem dorka tê de ne bes gundê hesinaye. Dengê ya bo jî tê dibê tu dorkî. Qey ya bo ne ji eşîra te ye? Erê bi xwedê. Ya bo çi eşîr e? Hesiniya. Hesinî. Hesinî û dorkî. Hesina gundê wa ya muxtarê de lavê kera ya. Bavê Hikmet. Ser serê min ser çavê min. Ya dê ji xwe dîsa mê dubare mê pirsa xwe kin. Wexta ew kerwan hat yanî hingî pez lê ker lê av dan navê wê nakê bû delavê Erê na Xwedê me nedî lê wilo digotin lê ne dewra me di. A a yala têr ratanîn. Têr dayîne ser pişta kerê û dibîrin dirine qereqoyê dibîrin ka bi ku de dibirîn mewij bûn gûz bûn xirat bûn. Me dî qas dayîne firotinê wela me dî elok dayîne firotinê ji tirka dihat. Hat wên walê re. Heya dê. Xwedê gundê me em hemûyê hevîn û ti kesê xerîb namedenîne. Em kuramê hev in, em xal û xwarzê hev dûne, em pismamê hev dûne û em di xebera hev de ne û gundiyê me jî gelek qencîn em jî gelek hejwar dikin. Erê wala. Yani tenê ev eşîrê wê na? Erê bi xwedî. Eşîrê hane. Ya dê ti dorikî û tu jî ne ji vî gundî. Nala ne ji Û ya bo jî hesina ye. Ew ji gund a. Bavkê ya bo wa jî muxtarê gund e. Mala Ferho. Mala Ferho. We çawa Ê rizq û nisîb bû. Rizq û nisîb bû. Erê, yanî tu li pey ya bo hatî vî gundî. Erê walla Ya bo zora ne li pey hatim. Te ji me re hinekî behs ka. Bo çilo hevdû nas kir yanî. Walla me hevdû nas kir. Gotin dema berê ye jake xwe re bêjim. Ne weke niha ser têlefona hevdû diecibandin û di roja wê de xwestin. Nalê walla diçû. Yanî hingî. Î nekir da hewlo zirnê dida, li dikirine dawat û her sibê dihatin em bi wa de hewlo zirna û reqsê xeriqî bûn. Erê. Yanî tu ji daweta xwe te dîlan girt. A walla min daweta min nebû. Daweta te nebû. Yanî em dibêjin çanda me yî berê. Naskirina berê çawa bû weke roja me ya îro niha dibêjin hinek salekê belkî heta hevdu tên heta xwe teala hevdu nas dikin û vir de wir de dema berê digot dayikê me digotin yanî çê nedibû bûk û zava jî hevdu bibînin. Wala hevdu nedîtin. Heta netanîn hevdu nedîtin. Xwedê tanî dikirine pişt perda de ji nûka zava bûk dît. Ha niha vê jî heta hevdu neecmênin çi ne bi nuhala de çi ne bi çola de ne ne Yanî tu ya bo neçine dever kewê. Na wala neçûne dera. Ma niha jî hûn naçine devera. Belê em diçin em diçine tazî çiyal em diçine em diçine ezîmeta em diçine hemû dera. Ne niha ne em pev re gelek hejev dû dikin. Wextê ca niha pîr bûne bêtir em hejev dikin. Ne waya. Bavê te ciya te hejev nakin. Ji xwe te got pişt perdê de me hevdû yanî me hevdû nedît. Em bûk û zava û lo Dema berê niha çima min ji dayika xwe pirs kir? Digotin hingî yanî çanda got dema berê bavikê me dayikê me ew çand parastin. Zarokê xwe jî ser wê çandê mezin kirin we jî we ew çanda xwe hişt heta roja me ya îro. Tu dibêjî heta niha jî min jev hez dikin. Yanî Bêhtir ê. Bêhtir jî. Yanî mihebet ne xwestinê û dawetê û dîlanê û xwe hevdu bimîne. Erê rast e. Yanî bi rastî jî diranê te jî zêr in. Diranê te jî ekîd e berî tu bibê bûk. Na na ez diranê min ev 25 sal em çêkirin. Ya boş ter çêkirin. Her her dinanek çiqas? Xwedê hingî me heyekê bi 7000 çêkir. 7000. Mana niha dinanek çênabê miza çiqas. Zêr. Ji xwe yadê dema berê ji xwe wextê mehr dikirin. Wextê bûk û zave hevdu mehr dikirin ser çiqasî digotin lîre bûn, zêr bûn. Yê te çiqas bû? Ne nedan. Nedan. Yani belkî ya bon hevê ca. Ha nedan. Em karin her ya bon bistênin. Poz dikirine wilo bedêla mehrê de pere digomê heqasî dilê te dî ne dev jê berda lo Tişta Yani ên her bêjin mutqedim mutexir. Tu ji ve tişta razî ya? Wallahi an niha nizar dêjin çi. Dibêjin mutqedim heye mutexir. Wextê mehrê. Erê. Xudê nizar. Yani niha tu ji ve tiştê mutqedim mutexir. Niha tişt nînin. Niha tişt nînin. Niha kêfa te tê wexta tê keça xwe bidê. Yan tu bûkekê ji kurê xwe re bixwazê. Bêtifaq ji Xwedê. Tê Tu razî wexta mele bavê bûkê bê qîme me nayê divê mutexer û mutqedim. Yanî mutqedim mutexer tu jê razî? Em no wê wê şikê min ne razî ne. Dibê bela dibê fiqna. Nerînê te de weke ê we çêtir bû. Weke me çêtir bû. Mesela niha keça min û pev nekin ew kurik divên pera jê bistênin. Belkî nebê bidê me. Na înşallah dilê kesî jev nemîne û hemû jî bi xêr û silamet û emrekî dirêj bi hevdû re derbas bikin Rabbî. Xwedê me gelek tişt dîtin. Em jî mezin û emrê me jî mezin e. Arê bi Xwedê Xwedê birayê te û zarokê te bihêlî. Ji xwe deqê te jî hene û diranê te jî hene. Arê. Deqê te te ji kengî ve? Deqê berê ne. Ev kî? Hêka çik bûm çêkir. Mitirba. Mitirba çêdikirin em li dû vadigeran deqandin. Erê xwedî em ser dirabûne hevdû me çû ev tenya tenûra wa ya ya çila keçê me şîrê pîreka berda navû me dirzî. Min dikenê dişin. Ew kêfa wa jî wexteya dayikê me jî dibêjin dibê deq hin dibê çanda kurda ya hin dibê çanda pêkhatiya ereba. Em jî dixwazin çi dayikê em bibînin pirsa wa deqa jî. Ereb dixil wa hene welaî. Em dibêjin dayikê ereb em deqa. Niha niha bê xebero niha bê harama xebero. Na. Wecê nizan. Dê ev deqa. Dibêjim xweşikin wecê te. Arê. Her hebe ya dê. Qurbanê. Em jî kêfxweş bûn ya dê. Bixwazê dawiyê da silavê xwe ji kîr bişiyêne. Ser serê em Xwedê em ji herê xwe timama re dişiyêne. Em ji ji kurdê xwe re dişiyênin. Em ji miletê xwe re dişiyênin û gelek kêfa me tê. Gelek spas Ser serê me hatî û gelekî bi xêr û selamet. Tu jî keçika min î. Tu jî weke mîrayî. Erê walla. Xwedê Teala te ser serê zarokê te qut neke em jî dibêjin malî ava gelek spas. Gelekî bi xêr û selamet. Sax bê gelek. Merhaba. Çawa yî? Baş î? Baş elhamdülillah sağ ya. Çawa Wey saxbê gelek spas. Bi rastî jî em derbasî malê bûn. Bi rastî jî em serî de spasiya te dikin. Tu jî navê xwe bidê naskirin. Navê min Şêxe ye. Wî ser çavê min, ser serê min. Ji xwe em hatin, me li derî da jî û hema em jî derbas bûn. Ehla û sehla. Û em jî kêfxweş in. Ehla û sehla, em jî gelek kêfxweş in. Şêxa di mala xwe de jî dikanek vekiriye. Em jî dixwazin pirsê xwe ji te bikin. Ehla û sehla. Tu jî hazirtiyê dikanê di malê de, tu hazirtiyê Hazirtî kîdî te jêr kiriye tu ji vê xurfê derxê di dikana xwe bibê cihekî dî tirê kerem. İnşallah. Wala riya me nebû me jî xiste vir de me got me heta em weqit me cihê xwe çêkirî niha em cihê wê çê dikin. İnşallah em ê meztir bikin. Em karê xwe meztir bikin me em çi bikin meîşet nabê. Zirûfê Sûrî hûn zanin çawa ye. Em jî ji xwe re li mala xwe de dişixulin alîkariyê zilamê xwe dikin. Erê wala. Karê xwe yî di hundirê dikanê û ê malê de. Tu çi zehmetiya dibînî? Xwedî zehmet e lê em mecbûr in, meşên. Erê wala. Yanî tu zehmetiyê ji bo xwe nabînî, ji ber rizqê te yî malê jî ser vê dikanê. No, wilo jî min xweş e, elhemdulillah. Erê wala. Te çi û çi li vê dikanê deynaye? Ev çiqasî te hazir tê jê re kiriye? Xwedê ev şixulê pêşeş heyvayê me danî ne zû ve ye. Zistan bû me nikarîbûn cihê çêkin. Û niha firset çêbû me min cihê çêkin. Riya me jî teng e hinekî em ê ji vir derxin. Û înşallah em ê meztir kin, em ê xiradê xwe bêhtir xine tê de. Erê wele. Kesî dî alîkariyê bi te re nake? Xwedê kurkê min e. Hazir bê alîkariya min kê, ne hazir bê ez tenê. Wekî dîtirî tu tenê. Erê wele. Tu hazirî jê re tu her du kara jî bikî. Elhemdulillah ez hazir im. Her bijî ji te re. Di vir de niha weka gundê delavê kere. Rastî wexta em dibêjin jî em mecbûr in avê gund e nayê xeyrandin. Navê gund wala bijî navê gundê xwe neadizin. Û gund jî belkî 20 mal di gund de hene. Wala xwe 20 mal. Te nefikiriye yanî ev di vî gundî de 20 malê gund hene. Yanî ev dikan gelo wê merbehke baş wê bi ser kevê bi ser nakeve yan jî ji derve têne vê dikanê çawa? Xwedê çi em rizqê xwe qayîl in. Çi bê em rizqê xwe qayîl in elhemdulillah. Yani kêfxweşî jî gundeke dikaneke ew jî hevala şêxa birêve dibe. Karîka ji kuletê xwe re dikim. Erê wala. Te cil û tişt nedî jî li vê dikanê zêde nekirine? Dê no hem hal û xiradê zarokan e û înşala wextê bi çêbê mewadê xwarinê ew jî em ê ênin. Erê wala. Her bijî ji te re. Ehle û Ji xwe berade jî hê dikana te denêne. İnşallah ez ê berade jî ênim. İnşallah. Frêz bê berade bê min ji xwe re peyda kinê ênim. Belê inşallah. Xwedê çêke inşallah. İnşallah. Ehle û sehle. Yanî ev sê mehê vê dikanê. Ne ne ev zistanî ve ya. Zistanî. Ah zistanî ve ya. Û Xwedê dinya sar bû baran bû. Heta firset ketiye da me îda. Em ê çend roj em lê dişixulin inşallah em ê çêkin û em ê inşallah biçikê meztir kin. Erê wala. Ev fikre ya vê dikanê ya te bû yan jî ya bavê zaroka bû çawa? Fikran bû lê bes em her du pev şêwirîn em e bû yek me deyne. Erê wala. Berî Gotem te nikarê û zehmetiye. Berî niha te ev kar kiriye karê dikanê? Xwedê no ewil car im. Belê. Te li mala bavê xwe ev kar nekiriye? No, na wallah min mala Ji bo zarokê xwe û bavê zarokê xwe jî te xwe da ber vî karê yanî. Erê wallah mecbûr im alîkariya hevdu bikin. Belê saeta te xweş. Ya te jî. Bi rastî jî di hundirê xurfekê de dikanek, nêvî xurfeye jî, nêvî dikaneke jî. Û televîzyon jî li kêlekê ye. A televîzyon jî. Yanî ti zehmetiya te nakişînî. Na wallah elhemdulillah. Gelek min xweş e. Alîkariya kufletê xwe dikim û rizqê xwe we gotî em dimeşênin. Dimeşê înşallah. Ji xwe berade jî me behsa beradê jî kir. Tiştê cemidî ji vir wiha de yanî berê me li hevînê jî tu zehmetiyê nabînî wexta dondirma û ev tiştê dîtirê kî ji ter tênê tu çi ji devernan tênê tu çawa dikî? Dê hê me naniye. Em çêkin înşallah me firêzeke xwe jî kirin. Û înşallah ku bimeşe meyzên we gotî kehrebe ew bimeşê em ê ji xwe re bûzayê jî deynin û weke gotî Meşrûbat ew jî kola û tiştê wilo mêxine tê de camêr tê dibin germ e dibêjin vê bera de hebî. Tu çû medresê? Xwedê ez 5 sala çû medresê. Yanî tu zanî nivîsandinê jî? Xwedê ez zanim bixwînim bes zanim navê xwe dim yê bavê xwe adeynim bes dersa wilo gelekî danînê nizanim. Em ji me bêjine dabîtê me tewmînê ya dê jî nivîsanayê heye esarê xwe jî wê her tiştî. İnşallah. Esarê te yî gund ji gundiyê xwe re tu çawa yî ji bo yî tiştekî cana hin dibêjin pere bi mer nînin heta serê heyvê yan tiştekî wilo. Em meşên elhamdulillah tiştê wilo cem me nînin. Weke Kî bêje ez bêj dikan dikan. Weke dibêjin gundî ne em lev mûn dikin. Erê wala em bêjin dikan dikan ew em hevdûyê hevdû ne kesî xerîb name de nîne. Çi bibin wala ji ber wan nagirim. Dikan bi xwedî bê. Em jî dibêjine te ji niha ve şûna got dikan di xanîkî de bê înşeallah bibine dih dikanê te û dikaribê karê xwe yî malê û ê dikanê jî bi rê ve bibê. Em jî serkeftinê ji te dixwazin. Tu ji bo wî ve kesê got dayikê got dibêjin em diwestihin. Karê malê û ê dikanê bi me giran e. Tu ji bo wa dayika çi dibêjî? Xwedê me xweş e. Bangewaziya te ji dayika re çi ye? Bangewaziya min ku bila alîkariya kufletê xwe bikin û xweş e û şixulê me ye û gotinê rizqê me ye û bila em eşqa min wê teabê me çekî bê teab heye. Ez jî kêfxweş bûm û ez dibêjim timî jî dayikê weke te di malê xwe de dikan bê çi bê jî alîkariyê ya bavê zarokê xwe û zarokê xwe bikin û em jî dibêjin em te ji dil û can spas dikin. Jî em hêvî dikin ku alîkariya kufletê xwe bikin û wan nezehmetî bê bûa. Dibêjin tiştê ku jin hedef dê pêşiya xwe pêk jî tênê û em jî dibêjin serkeftin bê ji bo yî proja te em jî kêfxweş in û em bi hêviya meşrûekî berferehtir in ku tu car dî li vê dikana xwe zêde bikê û malî ava. Gelek spas. Ez spasiya qenata we dikim hat hatina we dikim ehle û sehlen serçavê me hatin deriyê me ji we re vekiriye kengî Derî bi xwedî bê Rebbî. Ehle û sehlen serçavê me. Yadê merheba. Ehlen Çawa yî? Wala tu sax bî. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Rakîa. Ser çavê min bî Rakîa. Em karin hê jî bêhtir te nas bikin. Ya dê Rakîa di vî gundî de çi kar kiriye? Jiyana xwe yî rojane hûn çilo derbas dikin? Ji bo yî mûnetê xwe yî salê we çi kar kiriye, we çi kar nekiriye yî sal di gund de? Mamê em rûniştîne. Karê we kirî we hezirtî ji çi re kiriye? Mam zistana em kazirê hezirtiya zistanê dikin. Panîra zeytûnin mirabayê û av. Erê. Te panîrê xwe jî çêkiriye? Erê elhamdulillah. De ka me bielmê te panîrê xwe îsal çawa çêkir? Walla em hor dikin. Em hor no. Em hor dikin û em xwê dikin. Û me ne di roja û em kelênin û em balek dikin safoka xwe ser sifriya xwe cemidê û em dihlênin. Çend roja di nav xwê de dimînin? Em di roja dihêlin. Di rojê tenê? Hin dibêjin heftîkê di nav xwê de dihêlin. Na. Yanî di roja tenê bes e wilo. Ah. Hûn dihelêlin. Ah, em helebî çêdikin ji xwe re û dihelêlin. Te jajî jî çêkiribû ev Ah. Ka jajî hûn çawa çêdikin? Xwedê jajî em ê panîrê xwe xwê kin û em ê kes dênin li rojekê û roja dî em ê sîrê xwe tevlî şûn û sibehî û tevlî kin û em ê firkên heta qenc em bisterin û em bikine dembolê xwe de. Ji xwe min hatin we kire bin erdê de jî. Yanî hûn nakine beradê de hemî di bin erdê de. Ah, xiste bin erdê. Darikin wextê sta hebên bixine bin de nebê ji xwe cibarî beradê. Te mireba xwe yî mişmişa jî ji darê xwe yê hewşê çêkir. Na wela. Te kirîn yanî. Erê wela. Ew mireba mişmişa hûn tenê li ber tavê yan hûn deyne ser gazê hûn çawa? Na na em tawek şekir û yek mişmişê xwe deyn heta dihelê em dikelênin û em sê çar roja deyne li ber tavkê disax. Pelê mêwa hûn hûn dikine nav sûravkê de hin dibêjin em dikine Xwedê hinek dine nav sûravkê hinek dine qinîna de her kes Yani ha çaxê mûsima wa ye jî bi rastî. Her yek û edeta xwe çilo tehlênê kêfa xwe. Rastî îsal min hatine çend gunda jî wilqasî dêlî neşixulîne. Pel jî kêm in. Yar ziwa ye, cefafe û cibarî wê pel kêm be. Ya di ji xwe em weke gundê Delavê Kera bi rastî îro em bûne mêvanê gund jî ser û çav nêşên. Gelek teyark hene. Niha li deverna dibêjin teyark çi ne? Yanî teyarkê we jî hê weke dema berê û roja me ya îro jî hemî dora we kevir in û teyarkê we jî hê hazir in. Her tiştê xwe jî hûn tê de diçênin. A îsal teyarka xwe te Çi tê de çand, te çi mûsima xwe jê rakir? Xwedê me tu mûsim jê nerakirî û heval ber çavê te ye. Erê wela. Ji xwe kehniyê gund jî hebûn? Na Xwedê kehnî nîne. Çi kehane me dît? Çi kehane çûn. Erê wela. Wek hîtirê karê te yê rojane ji xeynî mûnet, ji xeynî. Xwedê min ti karî nakim. Ez nerehet im, ez nikarim. Silametî bê. Sax bê Rebî. Erê wela. Ji xwe penîr, mireba, mekdû ji xwe hê jî tê xwarin. Ha. Wekî tirê we çi ji mûnetê xwe yî dibêjin mûnetê hevînî jî yanî lazimî heye. We çi ji hevînî re hilan ji xeynî penîr û jajî û pela û tiştê wilo. Xwedê heme tişta bikeve ber destê me em ho dihlên. We zeytûn ji xwe re çêkirine? A zeytûn jî ve çêkirine. Ya dê ji xwe dibêjin Yanî Eyda Haciya jî tê. Hino hino Eyda Haciya jî milqayî dibin û bi xêr û silamet were. Dibêjin hin dihkê eydê digirin rojî. A. Ka em ji we jî pirs kin. Yanî ew dihik. Yanî tu hezirtê xwe kiriya, tu rojî bigirê, tu dibêjî ez nerhetim jî. Bi Xwedê eskerî min re û diqet min re bi Xwedê Remezan elhemdulillah em hemû girt. Lê bi Xwedê ên ê xêr ez nikarim. Ez nikarim bigirim. Yê ferz ez digirim ê bi Xwedê ez nikarim. Yanî ji heva û hezirtî xwe eydê jî kiriye. Bi Xwedê hêm nebelişîne. Hêm nebelişîne. Ev çima ne meha rojiyê hêm nebelişîne û eyda mezin e jî. Erê wala. Erê bi Xwedê. Ma biçe. Yanî tu helo nerhetî. Yanî weke ev karê ku te anî ser ziman û teyarka te jî ji xwe dar li dora te ne û her tişt. Tu bi tena xwe vî karî dikî yan hin alî te dikê, tu çawa dikî? Bi Xwedê keçika min e û bûka min li mal e û ew niha ne li malê ne. Arê bi Xwedê. Hema em biçin. Em em karibin navê va darê di hewşê de. Yanî me tû dîtin, me mişmiş dîtin, me dêlî dîtin, me mêw dîtin. Yanî ev Emrê wa çiqas e, we qurmê hinka kilt jî kirine. Yanî em ji tecrûbê xwe ji we bigirin. Yanî çawa û li ve dara xwedî derdikevin û av jî te got te got av nîne. Erê xwedê av nîne. Dê şixulê sê rib saet û ava me yî qut bê. Erebe, mwelde, ava wa Na av nîne bîr. Bîre ya we. Av kê me a. Bîra gund e. Na her yekê bîrê me li hewşê me. Bîrê we li hewşê we. A. Yanî henefî hêl cema çênebûne. Na na. Na wala henefî nedane me û ne çêbûne. Na wala. Ji xwe bi rastî jî yanî zêdeyî wilo em nikarin ji xwe tu dibêjî ez jî nerhet im. Mûnetê xwe jî tiştê ku te çêkirî tu bi xêr û silamet bixwê. Sax bê rehmet dê Daxwazî ke te tu bixwazî tiştekî bêjî silavê xwe ji kî re bişênê. Silavê me ji birayê me tev dereyê kurd û rehmet dê û bavê te û û ser çavê me hatin ya hele û sehle û. Gelekî bi xêr. Em jî te zêde nawestênin. Tu jî dibêjî ez nerhet im. Em jî şefayê ji te dixwazin. Dixwazin tu jî baş bibê û qûtê we jî û ser çavê me hatin ya hele û sehle û xêr û silamet. Gelek spas ya. Merheba. Ehlen wsehlen. Çawa yî tu baş? Çawa tu sax bî çawa yî? Wey tu sax bî hem avê jî alo nêzîkî xwe bike. Em karin navê te nas bikin? Navê min Heyfa ye. Wey ser çavê min hevala Heyfa ehlen wsehlen. Em karin hê jî bêhtir te nas bikin? Navê min Heyfa ye, Heyfa Hisên. Navê bavê min Hisên e. Ser çavê min. Sax bî. Ji bo karê ku te zaroktiya xwe dayika xwe re kirî em dixwazin tu bênê ser ziman. Dayika xwe re êvara dayika min ji min re çîrok digotin. Çîrokê dayika min xweş bûn bes min ji bîr kirine. Tenê çîrok bûn hema. Belê wela çîrok ji me re digotin. Serê me şe dikir. Em dilorandin. Xweş bû dayika min ho. Ku min serê xwe danî ser kaboka dayika xwe xweş bû. Ha xweş bû. Tiştekî dî nayê bîra min. Got rondika barê nî em tiştekî ji te pirs nakin ha. Dayik ji xwe digotin dema berê zarok çiqasî di nav zaroka de li gund leyîstibana, bozîbana, axirîbana dayikê dengê xwe nedikir. Ew tişt sedem bi te re çêdibûn yanî tu zordar dikirî yan jî digot çima te diaxirê yan jî digotin porê a dikişand vî qasî tu nehatiye şixulê malê li hêviya te maye. Ew tişt te re çêbûn te de? No, dayika min ez piçûçika malê bûm. Ez gelekî delalî bûm û dayika min tepek li min neketiye ebeden niha li destê kesî negihaye min ti cara jî. Ez delala malê bûm û dayika min li min nedaye û xweş bû dayik xweş bû. Dayik cineta ser rûyê vê dinyayê di cinetê min ho hene. Dayik ya vê dinyayê ye û Xwedê em dileyîstin ji xwe re. Dayika me li me nedida. Lîstikê we çi bû? Leyîstikê me em bi heftik dileyîstin. Em bûka mîra dileyîstin. Em çûne ser pûşa, em ji xwe re dileyîstin, me xwe dihilda, em direqisîn. Em diketine diziya reza de, em diketine diziya werza de. Ê niha ke yek herê diziya werzekî, rezekî, wela wê wa wê wa hetikênin. Ê me no ev na nebûn. Rastî jî em hir bûn. Huriyet kamil bi me re bû. Erê bi Xwedê. Huriyet kamil bi me re bû. Te behsa lîstikekê kir, ew lîstik. Kîjan? Bûka Mîra. Bûka Mîra em dileyîstin, em pay pişta hevdû diketin. Em xort û keçik haka va xort em em mezin bûn em pay pişta hevdû diketin. Vêca ku me bûk girtibane çavê wî qismê dî bû. A, çavçînkê min dileyîstin. Yanî çavçîn. Erê çavçînkê me digot yê bûka Mîra. Erê. Tu di wir de jîr bûyî. Erê Xwedê kes nedigiha min zibeza bûm. Ez zeîf bûm ez zibeza bûm kes nedigiha min. Erê Tu niha karê wê lîstikê berdewam kî mesela. Xwedê no ez nikarim. Ez nikarim. Hinekî zehmet e. Erê bi Xwedê. Xweş bû berê xweş bû wela em ji xwe re dileyîstin. Em ber berxika bûn. Em çûne ber pez. Xwedê heta nîvê şevê em ser pûşa dileyîstin me stran digotin û em direqisîn û me hiç tiştekî nebû. Ev dinya ne ne li agihê me bû. Kulê me nebûn, xemê me nebûn. Gelekî xweş bû. A. Tu çûyî dibistanê? No, ez neçûma. Çima tu neçûyî? Xwedê ez nizanim, ez nexizmim. Yanî ya dê tu neşiyandî yan jî Nizanim, ez niza çima em kêfa te wilo nehat? min bîr nebiriya. Piştî ez mezin bûm nû ez wilo ji xwe re fikirîm Te wilo negot çi. xwezî ez çûba Belê dibistanê? çawa çawa ez poşman bûme ku weke niha bana yanî ez ê çûbamê de. Piştî min ho mezin dibê çika min ho ser dersê diçê. A. Min ho nema bîr dibê min ho nema min ho karê bixwînî. Wela dayîkin hene dixwînin. A. Erê bi Xwedê. Gotin ew bûkê paçkî. Bûkê paçkî ciya min êvara bûkê paçkî ji min re çêdikirin. Bûk ji min re çêdikirin. Dergûşka me hebû, bûkê me hebûn. A ciya min ji min re çêdikirin. Ciya min ji min re çêdikirin. Min nizanîbû wê ji min re çêdikirin. Gelekî xweş bû. Te ji xwe neelmand çêkir. No, min nizanîbû çêkim. Erê. Te digot bûkê paçkî hebûn, bûkê darikî hebûn. Erê ji min re ciya min ji min re çêdikirin. Cilê adê dirût êvara li ber lampê me ne kehrebe nebû lampa bûn. Me lampa pê dixist û ciya min ji min re bûk çêdikirin. Ji min re çîrok digotin. Erê bi Xwedê xweş bû. Te xwe neelmand de neqşa li ber destê Belê Xwedê min nizanîbû neqşa jî û min zanîbû derzîkê jî tentena weke va dismala te dore dismalê te gelek tiştê dest min çêdikirin. Min zanîbû. Li ber lampê em dişixulîn. Ha, êvar em nedirazihan, me ji xwe re tiştê wilo çi diku em dileyîstin. Erê bi Xwedê. Karê çolê te nekir biya dê. Belê ez çûme paleyiyê. Bi Xwedê ji paleyiyê pê ve neçûme. Gund ew jî pale ya me bû teb'an ha. Ya me bû erdê me bûn. Wela ez wilo bi imala re çûm weke bê eşawîşa min guhdarê imala bûm, nîsk bûn, nehk bûn, diçinîn. Ez wilo bi kêfa min dihat min jî bi wan re diveda. Belê wela karê çolê bes wela min paleyî tenê kiriye. Neçûme pambû ew tiştekî dîtir kê. Ti şixulê dî min nekiriye wilo. Tiştekî ku te dilê dayika xwe de te hiştibê, te biya wê nekiribê. Çi bû di jiyana te de? Bi Xwedê min biya dayika xwe dikir. Ciya min gelekî mirtah bû. Bes min dayika xwe gelekî nedît. Hema behsa dayika min neke. Tişt nedî ji min sual ke. Ez nika behsa dayika xwe bikim. Biborîne belkî. Ez nikarim. Ez nika behsa dayika. Wekî dîtirê piştî ji xwe tu hatî vê derê, ji xwe tu jî niha li cem mela birayê xwe dimînê. Mela birayê min ê mezin e. Û dayika te jî çû rehmetê. Ciya min jî çû rehmetê. Her çiqam dayikê xwe têne ser ziman, yanî di dilê me de ne, em nikarin yanî wextê em behsa wan nekin em wê çaxê xwe ji wan qut jî dikin. Rast e, her tiştiyê dayikê ye. Her bet wê bi êş jî vê. Bes dayik zehmet e. Belê rast e. Şewta dayikê heye. Tiştek cihê dayikê jî. Şewta dayikê jî ya bav bêhtir heye. Belê. Dayik xweş e, cinet e. Zimanê dayika min ho. Rabûn û rûşna dayika min ho. Daîmen ber çavê min ho. Zehmet e. Wekî dîtirên hat jiyana xwe çilo birêve dibê? Jiyana min rojana bi xwedî el mala xwe me û ma zê çi betal im û dixanî xwe de me û elhemdulillah kehrebe jî nînin û erê bi xwedî televîzyon. Ew derzîk û tentene û neqiş. Te ew jî terikandin. Na nema karim. Min çavê min tê şihan min nema karî bû. Erê bi xwedî min nema karî bû. Min dev jê qeriha. Bas bû. Em mezin bûn, miho mezin dibê nema xilqê miho şişta heye. Te got te got pûş hebû, me xwe ser pûş jî hilda. Pûş dikirine bên der û em cencera siwar dibûn. Zilama hewlo tavê te berê bên der bûn. Bên derê ê ce bûn, ê nîska bûn, ê genim bûn. Hal vê dorê gund va mal gelek ji va mala nebûn, cihê anakê bên der bûn. Em ji xwe re dileyîstin. Me zilik çêdikirin, zilik pîrekê wilo mezin vê ca ew zilik dikirine selik, dikirine weke sifiriya, dikirine tiştê wilo. Ah. Yanî dinimandin dikirine nav Dinimandin avê de? çêdikirin bes min nizanîbû ez çêdikim. Dayika min çêdikirin. Min ji wan re min jê re zilik danîn û ew ê çêdikirin. No min xwe neeliman. Bes hema dileyîstim. Min nizanîbû şixul ne li bala min bû. Erê şixul ne li bala min bû. Wekî tên ha weka gundê Delavê Kera. Rojana civatê we weke keçeke gund bi rastî jî te tecrûbê xwe jî ji dayika xwe girtine. Rojana yanî wexta munasebat çêdibin, te dî eyd çêdibin, dawet çêdibin, carna kêfxweşî çêdibin. Ûn çawa yanî weke di vî gundî de ûn çawa va pîrozbahiyê xwe bi hevdû re pîroz dikin? Dawet çêdibin xweş em çûne dawetê. Carê hinga em zarok niha nemaya darka zavê dixemilandin. Em çûn min çavê me hewl ser weke ser vî banî darka zavê çêdikirin. Çavê me dima li zavê û bûkê werin ji bo em herin şekira û pepeqonka û tişta bênin darka zavê. Hineka qundira bûkê direvand dibire zavê re pere didane we. Û hineka balgehê bûkê dibir pere didane we. Ev hemû jî adat bûn. Adadê me bûn a. Û xweş bû. A, da halo zirnê lê dida êvara hinê. Êvara hinê xweş bû. Lê direqisîn heta bû sibe. Û dawet ji cîhaz û ew tanîn mitirb dihatin xweş bû gelekî. A. Yani di roja îro de jî hê ev tişt mane di vî gundî de. A, hê jî hene. A hê jî hene. Hê jî ev tiştê teqalîd ne me hê ê berê hê hinek nav me de mane. Me gelek tiştê xwe hê me terk nedane. Me teqalîdê xwe yê berê ê bav û kalê xwe me terk nedane. Xweş bûn berê xweştir bû ji vî wextê hinêkê. Hê darka zavê di vî gundî de heye. Bi xwedê ev dî sê sal ke çê nekirine. Me darka zavê çê dikir xweş bû gelekî jî. Bûka baranê jî li cem we çê bû. Me bûka baranê a me çê dikir. Em zê wê. Dibêjin erd ziwa ye bes em mecbûr bêne ser ziwa. Belê wela me bûka baranê çê dikir zarok gerihan me hêk danewa me pere danewa me av zaroka dekir îsal û zêw çêkirin zêw çêkirin gund sê îna zêw çêkirin ji bo î baranê hê zêw li cem me hene tiştê wilo a hene li cem me. Erê Xwedê. Ji xwe îsal mûsim jî nîne. Îsal mûsim nîne. Erd û azman jî hişk e. Bes rehma Xwedê jî pir e. Em jî hatin me ti geya nedît bi rastî. Car dî destê we sax bê. Hew jî hemû şînahî ye. Her malekê jî di hewşê xwe de çandine. Em jî dibêjin malî ava. Ti her hevê. Heke me ji bo rondikê te me yadê jî anî bîra te. Em lêborîna xwe dixwazin. Bes em jî naxwazin. Dayikê me rehmet jî kiribin, di dilê me de hê sax in. Em naxwazin wa jî. Em dayika xwe ji bîr nake. Rast. Ez jî ji bo vê nakim pirsa xwe ji te kir. Car dî kêfxweş bûn. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kê dişiyênim? Ez silavê xwe ji zarokê me yê dewleta re dişiyênim. Ez ji heval re dişiyênim. Ez ji Enes re dişiyênim. Ez Şêrwan re dişiyênim. Ji Mazin re dişiyênim. Zarokê me yê dewleta tev de, xortê me yê Kurda tev de. Û xortê me Xwedê wa bistirênî, stara Xwedê ser wa bê, stara Xwedê ser şervanê me bê, YPK û YPJ bê û Kurd Xwedê wa qewîn kê û me dewleta Kurdî dibê. Em dixwazin em serfiraz bin. Em dewletê nabin, em dixwazin hemî Kurd yek in. Xwedê em dewleta Kurdî dixwazin. Em dewleta Kurdî Dayikê şehîd e. Rast e. Hemû wek hevî û em azad jiyan bikin. Gelek gelek spas. Em jî te ji dil û can spas dikin. Bêjin te her hebî malî ava. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me îro gera xwe lê gundê Delavê Kera, gundê Delavê Kera jî lê Deşta Hesina jêr dibêjin ew jî herêma Deşta Hesina, herêmê Aliyan e. Bi rastî em li gund geriyan, me dayikê xwe jî ziyaret kirin. Dayikê me behsa dîroka vî gundî kirin. Dayikê me karê ku bi destê xwe kirî anîne ser ziman. Di roja me ya îro de jî dayikê me hê jî li ser karê xwe ne. Em jî Ji bo beşdarbûna we sipasiya we dikin ku heta vê saetê hûn me re man. Em car dî dibêjine we heta heftiya bê li benda me bin, niha jî bi xatirê we.